Welîd El Muelim em razî nabin çi keyanekî Kurdî li bakurê rojhilatê welat ava bibe. Wezîrê Derve yê Sûrî Welîd El Muelim roja duh 17 12 2018 helwêsta Dîmeşqê derbarê keyanekî Kurdî li Sûriyê carekî din nûh kir û got, Kes di Sûriyê de razî nabe behsa keyanê serbixwe yan jî çi federalî bi çi awayekî. Herwesa Muelim di dema hevdîtina wî bi mamosta û xwendekarên Zanîngeha Dîmeşqê re got, Çi alternatîf ji vegera welat re nîne û hemêza welat ji bo her Sûriyekî vegerê û biryara dewletê ew ê vegera serweriya dewletê li ser her bostekî xaka Komara Erebiya Sûrî. Muelim da zanîn ku Sûriyên Kurd beşek in ji nesîcê Sûrî bi tevahiya û tekez kir ku hikûmet herdem amade ye bi diyaloga bi Kurdan re bike derbarê tişta ku berjewendiya welat de be û Muelim hişyarî da Kurda da ku bi xewn û xeyalên Amerîka nexapin û bawer nekin dê Amerîka rewşekî taybet û serbixwe ji wan re di Sûriyê de ava bike. Wezîrê Derve yê Sûriyê her wiha got, Azadkirina Idlibê ji rêxistina terorî ji armancên pêşeyî yê hikûmeta Sûriyê û Dîmeşqê bi hemahengî bi Mosko re bi awayekî berdewam. Hevdemê wê yekê Wezîrê Derve yê Sûriyê Welîd El Muelim, Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û rêxistinên terorê ango grûpên çekdar yên Artêşa Azad li Idlibê tometbar kirin ku pabend bin bi rêkeftina Sûtşî û derbarê Idlibê nabin. Muelim ragihand ku serkirdayetiya Sûriyê diyaloga siyasî baştirîn çareserî dibîne ji rewşa Idlibê re eger wê Idlib jî ji terorê rizgar bike û diyar kir ku rejîma Sûriyê rijd e li ser rizgarkirina hemû xaka Sûriyê ji terorê.